Em di Efrîn de eliqîn. Em li Xanêrê bîn. Dixwe ketinê Xanêrê rê li me qut bî. Yanî em nikonîn ortaxê nerek bi şey me nema. Em dor domon lekî du miho em dor domon. Piştî wê re yanî dixwe ketinê cem me got xelas şer nema tişt nema orta rehetînê xewkin kes qormîş we nabe. Yanî kes nêzîk we nabe. Me hîn ji çeta xilas kirin me hîn ji pêkê xilas kirin vê şûrê me mera kirin. Piştî întîxab xilas bîn întîxabê Erdogan xilas bîn siyasetek din hat meşandin. Yanî orta milet digirin destpêkê digotin yê esayîşê mesela eskerî ji borî hevna îcbar ne yanî şixul der tune bî qormîşê ne dibîn niha kes kî nêlin. Ne eskerî dêlin ne esayîşê dêlin ne hêzê cewherî dêlin. Noka yanî orta ferqê nakin mabînê. Ferqê yanî tu bê hev Mesûdiyê hev Quciyê hev ene kesî ferqê nakin bes tenê tu kurmanc e xelas tu tu Sûriyê xêrê tu kurmanc e. Yekê hesab ji giya dixwazin. Yanê girtin am tam e. Mal bi kesî nehiştin, tu mal bi kesî nehiştin. Ne direktor bi kesî hiştin, ne makîne bi kesî hiştin. Ortax bi milet ketinê û fidyê. Cemaetek tê meselen yekî digirê tamam digirê ê bi here pera bidê xelas tişt esas namîne. Pişt re hanoyê direkê xwe cemaetin dibişînin. Ew jî werin nefs vê emra. Ê dîsa ew jî fidyê xwe jê bistîne berde. Yanê orta milet îkrah bûye. Miletî di wir de orta yan ji canî xwe orta eqidiye. Tiştê di Efrînê de dibin tişt nî yanê ne însanî ne, ne ehlaqî ne, ne yanê însanî mera mera bibê mera însan mera bê tiştine nake. Silameti û emanet Efrîn de kok nemayî. Yek ez min min canê xwe kiriya derketim. Dîsa ê di gund mesela di gund de di Efrîn de ji te nagerin. Yanê tu li derê bî ya tikê casûsî gendiya bê Ya dike tev gendiya bê gişte bigerin. Ama xêrî wana nêlin kes bi rehetî di malê xwe her ketî bok serî xwe tu fasîle û tu ketî bel dinê nehiştine gîdî Efrîn de. Yani çiqo çeteyê Sûriyê hene sê rebî çet Sûriyê de gîl Efrîn ne. Dê wextê giştim bi vira yani bihes bî me giştim Efrîn. Yani nefs uslûbê Efrîn heval giş dij gendiya re tîne malê di wan mixeyemetê wan her tiştikî wan didin gendiya.